Guhdarên hêja niha jî mêvanekî me heye. Fermandariyekî Eniyên Berxwedana Şingalê YBŞ'ê Fermandar Qendîl Qîranî. Em ê taybet ser rizgarkirina Şingalê got 13 vê mehê salvegera rizgarkirina Şingalê ye. Mijarê me dijî taybet derbarî hilbijartinên Parlemanê Iraqê re ye. Got sibe wê dengdana giştî pêk bê. Belê tu gelek xêr hatî em spasiya te dikin heke te wextê xwe da me. Em karibin ser van her du mijarên girîng nîqaş bikin. Sax bî spas em jî spasdarê we ne ku wextê xwe ji bona me veqedand û hemû guhdarvanên Radyoya Çira em spas dikin. Belê. Belê gelek spas. Em bêjin di salvegera rizgarkirina Şingalê her sal xelkê me jî em bêjin bi pîrozbahiyekî mezin wê rojê pîrozî dikin bîranîna wê. Tê henekî ji me re qal bikî em bêjin wê berxwedaniya xelkê me dayî meşandin, berxwedaniya YBŞ'ê dayî meşandin, gerîlayên serê çiyayeke hawara xelkê Şingalê ve ji çiyayên azad hatin. Xelkê Şingalê em bêjin ji wê komkujiyê rizgar kirin, hem bêjin axa Şingalê rizgar kirin kerem ke. Wek tê zanîn em derbasî salvegera rizgarkirina Şingalê dibin. Van 11 salên derbasbûyî de wek YBŞ'ê wek hêz em bîjin bi rastî jî berxwedaniyekî pir xurt hate meşandin. Ew jî pêşengiya fermandar Heval Dilşêr, Heval Egîd, Hevalê Zerdeşt, Hevalê Dijwar de. Hêzên parastina gel wek YBŞ'ê em bîjin keç û xortên Êzidî lê kom bûn hatin birêxistinkirin di bin felsefê rêbertî de, felsefê serokatî de hatin birêxistinkirin wek yekînên berxwedana Şingalê hatine navkirin. Îro jî di Şingalê de taybet di çayê Şingalê de di qadên Şingalê de ev hêzên me heyne YBŞ'ê YCŞ'ê û em bîjin piştî 2016 asayişa Êzîdxan hêzên parastina hundirîn di Şingalê de hatine avakirin. Axa Şingalê di binêrî her kevrekî ji çayên Şingalê xwîna şehîdekî pîve heye. Hevalek li ber de birîndar bûye. Yani di vî çayî de berxwedaniyekî mezin hate çê meşandin, hate çêkirin. Mesela ew jî bi çi bû? Mesela her dijmin digot eger em çayê Şingalê bigirin, em ê bikarin Êzidiya hemûka bigirin. Hema ti carî jî çayê Şingalê nehate girtin. Û ti carî jî çayê Şingalê nehate berdan. Belê em bêjin taybet dema rizgarkirina Şingalê operasyonên heke we pêk danîn. Gelek lîstik ser wan şervanên Êzidî, wan şervanên azadiyê ser YBŞ'ê ji wê rojê heta roja îro. Hene taybet di wan rojan de yên rizgarkirina Şingalê. Bi rastî jî nihanekê jî de em bîjin propagandayên ke di ser Şingalê tête kirin û mesela em bîjin hêzên dîtirê ku dibîjin em ji bo Şingalê ne yan em bîjin bi awayekî şerê taybet di ser endamên YBŞ'ê têne didin meşandin û tête meşandin. Înha êdîtir endamên YBŞ'ê jî ne endamên berê ne. Bi rastî jî dizanin. Nihanekê jî de her kes di aliyê xwe de propaganda dike. Û her kes jî ji bo berjewendiyê xwe dibîje êşta em ji bona Şingalê ne. Yê mesela îro jî ti hêzî dîtirê ê ku Şingalê biparêzî nîne. Mesela em bîjin jî em vegerîn beriya 2014 beriya ferman rabê hêzên Partî Demokratî di Şingalê de bûn. Mesela 23,000 pêşmergeyê wan di Şingalê de bû digotin em Şingalê diparêzin. Beriya ke ev gel ji Şingalê derkevê û ev gel xwe bigehînin cihên saxlem ew berî her kesî reviyan derbasî Başûrê Kurdistanê bûn. Nihanekê jî de êdî tirê gel jî vê dizanê, endamên YBŞ'ê jî dizanin, bi rastî jî her kes wê bîjê. Em ji bona Şingalê ne. Ha mesela em bîjin di demên talî de bi riya çapemeniyê û bi riya ragihandinê wan tişta belav dikin. Êşta dixwazin YBŞ'ê û di hêzên dîtirê re bînin beramberî yek. Ê êdî tirê jî YBŞ'ê nayê wan leyîstokê wan. Êdî tirê endamên YBŞ'ê jî nayên wan leyîstokê wan. Çima? Hêzekî ji bo hatiye rêxistinkirin, hêzekî xwe perwerde kiriye. Êdî tirê ew bandorbûna şerê taybet û tiştê ku sosyal medya de têne belakirin bandorûna xwe li ser wan nake. Yanî dizanin ku ew êdî tirê wê xwe biparêzin. Dizanin ku êdî tirê eger wana li xwe xwedî dernekevin, wana xwe bi rêxistin nekin, wana xwe bi çek û selah nekin, wana hêzê xwe yê eskerî ava nekin, wê ji qetlîama 2014 xerabtir jî bibe. Ji ber wê jî endamên YBŞ'ê êdî tir nayne em bîjin evên ke şerê taybet dimeşînin û dixwazin bîjin em ê wisa bikin yan êdî tirê ev tişt di Şingalê de diqewimê na. Êdî tirê endamên YBŞ'ê jî. Ha em belkî her kes dizanê jî di van demên derbasbûyî de di nêvîna me û Iraqê de hinek meselên cidî derketin. Mesela em bîjin hetanekê de rewşên întişara derketin, hetanekî de cebha hatin girtin, mewzî hatin girtin. Hema rojekê jî ewqas propagandayê artêşa Iraqê yek endamî YBŞ'ê gav paş de navît. Mesela milet jî dizanîbû ku eger YBŞ'ê nebe yanî vî miletî wê li qetil'amê re derbas bibe. Ji dewleta Iraqê zîdetir û mesela em bîjin hêzên dîtirê di Şingalê de zîdetir milet xwe da aliyê me. Ji ber çi manekê de milet xwe da alî? Milet dizanîbû ku em wana diparêzin. Milet dizanîbû ku em canê xwe li ber wan de din. Em xwe ji bona vê civakê, ji bona vê axê ew dikin. Mesela hewqas em bîjin teknîkên dewleta Iraqê û hewqas teknîkên heyîn jî û bi hemû teknîka xwe ve heta em bîjin bi teyarên xwe yên şer jî ve rakirin ser Şingalê jî rojekê gav paşde nehate avîtin. Û beriya vî demê derbas bûyî jî ji 2014 heta roja me îro jî bigire çiqas êrîş, çiqas ew jî çê bibin mesele ti carî endamê YBŞ'ê gav paşde navîjin. Û ti carî her tim endamên YBŞ'ê dibîjin em heyne, em mafê xwe dixwazin. Em telba heqê xwe dikin. Em telba heqê vê civakê dikin. Mesele ji ber wê jî endamên YBŞ'ê gav paşde navîjin. Mesele kî çi jî bike, kî bijê, mesela em ê êrîş bikin yan teknîka ma xurt e jî na. Mesela eger bi teknîkê be teknîk ji teknîka dewleta Tirk xurttir nîne. Mesela hewqas êrîşên di ser çayê Şingalê çêdibûn. Çi hewayî, em bîjin çi bi balefirên bê mirov, çi însanên fermandarê ên mezin ên wek hevalê Dijwar, hevalê Zerdeşt girîna hedefa xwe. Digotin çi fermandarê ê wek Mam Zekî digotin rolê civaka Êzidî rolê tifaqê ye. Em Mam Zekî ji nava vê civakê rakin, em ê bikaribin vê civakê teslîm bigirin. Ê hema bi şehadetê van hevala jî re bersivekî xurt dihate dayîn, helwestê vê civakê hebû. Mesele ji derveyî qewetên eskerî jî em bîjin. Helwestê civakê digotin ti kes nikarê bi rastî jî êdî tir ser derbasî ser axa Şingalê bibe û di axa Şingalê de mesele ticaretê bike. Êdî tir gel vê dibîje. Gel dizanê êdî tirê ti kesî wan biparêzê nîne. Êdî tir gel bi xwe bi xwe xwe diparêzê. Çi di aliyê em bîjin parastina cewherî de dibe, çi di qadên bîjin ên di nav civakê de hatîne rêxistin kir dibe, çi qewetê eskerî dibe, çi asayiş dibe, çi YCŞ'ê dibe. Di van aliya de yanî gel jî bê qewetê eskerî re hatiye rêxistinkirin. Êdî tirê gel û eskerî dibin yek. Mesela nihanekê de em bîjin qewetê me di vir de 100,000 hebê, eger gelî me ne pişta me bê ti feyda qewetê me nîne. Ê niha hêzên dîtirê di Şingalê de wisayne. Mesela kengî gel piştevaniya wan kiriye. Kengê gel dibîje êdî tir em piştgiriya dewleta Iraqê dikin. Na, ê mesela piştgiriya wan nakin. Sebebê piştgiriya wan nakin çi ye? Ji ber dizanin eger dewleta Iraqê tiştekî ji bona vê civakê kiriba, ji bona vî gelî kiriba, mesela 2014 de wê kiriba. Êdî tirê ew jî dizanin hemû hêz xweşpişt vê civakê taybet wek civaka Êzidî em bîjin, di nav civaka Êzidî xweşpişta wan didin alî û çawanekê de Hevalê Zerdeşt got, mesele derdora me gurin em sifra gurayne. Êma dî êdî tirê ew pêvajo bi gotinekî wisa ji hemû aliya ve êrîşî dihatine ser Şingalê, mesele êdî tirê tersî wê ziviriye. Ê nihanekê de hemû hêzên ku dixwazin ê bi rastî jî YBŞ'ê tesfiye bikin, yan êdî tirê vî gelî bikêşin aliyê xwe, yan keç û xortên Êzidiya bi rext û silah nebin qewetê wan ê eskerî nebê. Meselê sebebê xwe ev e, ji xweseriya vê civakê tirsin, ji xweseriya vî gelî tirsin. Yanî dibîjin eger îro ev gel bibe xwedî îrade û bibe xwedî statu, êdî tirê ti bandorûbûna me jî wek dewlet di Şingalê de namîne. Ê bêguman we dewlete ti bandorûbûna dewletê jî di Şingalê de nemaye. Mesele çima ne? Êdî tirê ev gel yanî dizanê kî xiyanet lî kiriye, Mesela dizanê kî dijminê wan e, yanî dizanê kî hêzê wan î parastinê ye, dizanê kîjan qewetê wan î eskerî diparêzin. Ji ber wê jî ji wê zîdetir xweş hêzên eskerî di Şingalê de cida dikin xwe didin aliyê YBŞ'ê YCŞ'ê. Belê. Belê. Em bêjin salvegira rizgarkirina Şingal de wê pîrozbahî hebin. Her sal jî miletê Êzidî wê rojê pîroz dike. Em bêjin taybet di wê rojê de divê xelkê me çi bike, bangewaziya te ji xelkê me re çi ye? Taybet em bêjin wê rastiya di Şingal de hatî jiyankirin bidin xweyakirin. Wî tiştî nû bikin. Bi rastî jî Milet di vê salvegera rizgarkirina Şingalê de bi rastî jî bi coş û molerekî mezin lazim e tevlî bibê. Ji ber êdî tirê Şingal ji destê çeteyên DAIŞ'ê hate rizgarkirin, ji destên hova hate rizgarkirin. Êdî tir çawanekê de me got bi pêşengtiya fermandar Heval Dilşêr Herekol, Şehîd Egîd Civyan, Hevilê Zerdeşt û hemû şehîdên ku di Şingalê de me dayîn, me Şingal wek diyarî teslîmî gelê xwe kir, lazim e êdî tirê gelê me jî, miletê me jî, civaka me jî bi wê moralî, bi wê kêfê, bi wê eşqê vê rojê pîroz bike. Kê de dikare bersivê eger gel kom bibe û vê rojê pîroz bike, wê vê bersivê bide dijmin. Bije çawanekê de te axa Şingalê ji me girt, Ha îro meş te girtiye û bi minasibeta wê em pîrozbaya salvegera wê dikin. Yanî rastî jî wê vê bersivê bide dijmin. Eger îro gel hemû wisanekê de pêk re, bangawaziya me ji bo hemû keç û xortên Êzdiyayê, ji bo hemû malbatê me ku di Şingalê de ne, tevlî salvegera rizgarkirina Şingalê şahiya wê bibin. Bi coşekî mezin pîroz bikin. Bersivekê bidin dijmin. Yanî çawanekê de dijmin digot yanî çar Êzidî nikarin bigehne ba yek û meselên xwe nîqaş bikin yan piskirêkên xwe yên heyîn nîqaş bikin û çareser bikin. Bila bi wê helwestê hemû pêk re kom bibin. Vê roja salvegera rizgarkirina Şingalê pîroz bikin bîjne dijmin ha ve em heynem kom dibin jî me bersiv jî dawe piskirêkê xwe jî çareser dikin û rizgarkirina Şingalê jî çawanekê de me ji destê we deranî di vê rojê de roja salvegera rizgarkirina Şingalên pîroz dikin.